Yek ji rêkên ku mirov li çareseriyekê ji pirsgirêkên ku di civakê de çêdibe, şano ye. Li Kampa Domîz li ser daxwaza Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî ya Duhokê, şanoya Romeo û Juliet ji hêla grûpeke şanogeran ji paytexta Swîsreyê Basel hatine, hate pêşkêşkirin. Wekî Rêveberiya Şanoyê ew dawetî Duhokê kirin ji bo çend roja vê şanoyê nîşan bidin û wekû em dizanin li Duhokê jî gelek penaber hene, aware hene. Wan dixwast rojek jî ji bo awara be. Ji bo ev lîstik jî mijara wê û naveroka wê di her civakekê de mirov dikare bibîne. Di vê tabloyê de armanca van şanogeran ew e li ser rewşa civaka kurdî bi dab û narîtên wê û li ser evîniyê û rewşa jinê bi giştî di riya çîroka Romeo û Juliet de, her wiha kêfekê jî têxin dilê penaberan de. Ez bîr mesrehê gelkî ehdafê wê hebûn, gelek tişkî qenc bû. Lê eno xelkê dielîmîn bê çawa hezkirin mesela li derna heye, li derna tune ye. Dê ji piçkî xelk meanatê xwe ji bîra bikin. Mesrehê Romeo û Juliet mesrehê gelkî alemî û meşhûr û me berê di cemaetê xwe de me xwendine, me di kitêbê xwe de xwendine. Hiş li piçkî em veger eyamê xwe nî berê vegerîn wexta li Sûrî me dixwend. Orhan Muştak yek ji Kurdê Tirkiyê ye. Ew e 17 sal wî li Ewropayê jiyan dike û ji ber ku ew jî penaber bû dixwest vê grûpê re beşdar be û barê jiyana penaberiyê ser milê van belengaza sivik bike. Qempa de nemama, ez qempê Almanya de mama ema ez guhdarê qempê Almanya bikim ew der jî wilo Her roj eynî tişt e zanê her roj sibhî dirabê hemû eynî tişt e me dixwast vê derê em piçkî rojekî bidin va miletê vê dê rojekî bidin wa ku ew roj serê wa de bimîne ew roj keyfa wa pê were û dilxweş bibin. Şanoya Romeo û Juliet çîrokeke bi sedê salan hatiye nivsandin ser destê niviskarê îngilîzî William Shakespeare. Romeo û Juliet çîrokeke evîniyê li nav penaberan tê pêşindan ji layê grûpeke Swîsrî ve ta qamişloka evînê û evîn li ba penaberan dîsa bê vejandin. Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok.